Roja şembiyê li Bolîvya festîvala floklorî li bajarê Oruro bi cilûbergên rengîn û muzîk û dansan birêve çû. Ev kernevala herê mezin piştî salekê rawestandinê bi sedema petaya koronayê dîsan birêve çû. Serokê Bolîvya Luis Arce ku ne beşdarî kernevalê bû di twîtekê de got, Kernevala Oruro ya çand, bawerî û dilsoziyê ye, lê her wesa ji bo geştyaran û başkirina aboriyê ye. Ev festîvale ji sala 2001ê were şînwarek tomarkirî ya UNESCO ye. Her çende ku ji meha 11 were hin çalakiyên girêdayî bi vê kernevalê ve hene, lê kernevala mezin ji meha du heya meha sê li gorî salê de di roja şembiyê de pêk tê. Beşdarbûyên kernevalê neçar man ku kartên xwe yên vaksîn lêdanê ya dijî vîrusa koronayê nîşa bidin û hin jî bi meskan tevlî festîvalê bûn. Li gorî datayên UNESCO nêzîkî 50 grûp, 28,000 semaker û 10,000 muzîkjen beşdarî kernevalê dibin. Di nav semayên kevneşopiyê de yên ku di rêveçûna 4 kîlometrî de ne, semaya Morinada, Diablada, Kepolares, Waka Waka û Tingo hene. Ev ahenga îro ji bo Virgen del Sogavon, rêberê ayîniyê kargerên Kandayan e, ku nerîtekî berî serdema Spaniyan e. Piştî hatina Spaniyan ew arastey ayîna Mesîhî bû. Hin rûniştvanên bajarê Oruro ku bajarekî kan û çandiniyê ye û 3700 mîtran li bilindahiya rojavaya Bolîvya ye, beşeke baş ji dahata xwe ji kernevalê derdixin. Ji bo UNESCO bêserûberiya kontrolkirina dahata darayiya vê kernevalê metirsiye. Nirxê her kursiyekê heya 100 dolara ye, li welatekê ku destheqê kargeran di mehekê de tenê 300 dolar in. Kolanên bajarên Oruro vê şembiyê tijî firoşkar bûn. Lê hin bazirganan gileyû gazin hebûn ku firotin û kiryar kêm bûye û bazarê wan baş nebûye.